Piştî derbasbûna du heftiya bi ser kudeta sernekeftiya Tirkiya, Recep Tayyip Erdogan Serokkomarê Tirkiya ragihand, divêtin dezgehê hewalgîrî û serokatiya erkanê Supayê bêxîne bin destê xwe. Erdogan di çavpêketinekê de di gel kenalekê Tirkiya ragihand, di parlemanî de dê hindek gorankariyên biçîk di destûrî de keyn. Eger hatine pesendkirin, dê dezgehê hewalgîriya nîştîmanî û serokatiya erkanê Supay êxîne bin desthelata Serokkomarî. Ew gorankariyên destûrî ku Erdogan dixwazît ji pêxemet berfirekirina desthilatên xwe encam bidet, pêdivî bi dengê du li ser sê ya parlemanî heye, di wî haletî jî de pêdiviya Parta Dad û Geşepêdan ya desthilatdar piştevaniya partên opozisyonê bi dest ve bînîtin. Erdogan diyar jî kir, Di wê qonaxê de babetî dê di gel layenên opozisyonê gengeşe keyn. Di pişkekê diyê çavpêketinê de Serokkomarê Tirkiye amaje bi egerê dirêjkirina rewşa neasayî kir ku piştî bizava kudeta 15 Temûzê bo demê sê heyvan li welatê Tirkiye ragihandiye û got, Eger rewş di demê rewşa neasayî de asayî nebû, ew dişên demî dirêj bikin. Li gor Ajansa Dengobasên Anadol, Erdogan di çavpêketinekê de amaje bi wê çendê kiriye, bi egerê bizava kudeta serbaziya 15 Temûzê bi jivana xwendingehên serbaziyên Tirkiya bi dayexin û li cihê wan zankoyeka taybet bi berevaniya nîştîmanî ava bikin ku tê de akademiyên taybet bi her sê hêzên serekî yên wî welatî tê de dibin, hêza deryayê, esmanî û zemînî. Akademiyeka taybet bi cendirmeyan jî dê damezrînîtin. Erdogan diyar jî kir di demê bihê de fermandên hêza zemînî, deryayî û esmanî pêdivî diketin rastewxo raportên xwe arasteyî Wezîrê Berevaniya Nîştîmaniya Tirkiya bikin. Heta niha bi egerê kudetaya 15 Temûzê 60,000 kes desteser kirîne yan li dam û dezgehên cudacudayên Tirkiya li ser karê wan hatîne dûrêxistin. Amarên fermî amaje bi wê çendê kiriye ku di bizava serbaziya Tirkiya de 230 kes hatine kuştin û 2200 ên din jî birîndar bûn. Hikûmeta Tirkiya berdewam piştî bizava kudetayê endamên bizava xizmetiya ser bi Fethullah Gülen tometbar dikin û di niha de daxwaziyek bo radestkirina navbirî arasteyê Amerîka kiriye, her çende Gülen bi xwe hebûna peywendiyê bi kudetayê red kiriye. Herwesa Tirkiya xwendingeh û zankoyên ser bi bizava xizmet û ew kenalên ragihandinê yên ku nêzîkin ji Fethullah Gülen daye xistîne.